Katliama li ser Kurdan li Helepçeyê ya ku di 16 Adar 1988 qewimî bû, îro jî li 4 parçeyên Kurdistanê dome. Axa Mezopotamyayê piştî ku li ser dewlet hatin sazkirin, hetanî îro her bi qetliyam dagirkirin û bi talanê re rûbirû maye. Ji gelên kevnar yên li ser vê axê Kurdan jî her dibin bandora wan qetliyam dagirkirin û talanê de mane. Her tim lêgerîna wan ên azadiyê û hewildana wan ên jiyaneke wekhev bi êrîş û zextan hatine astenkirin. Bi peymana Lozan a ku bi hewildanên dewletên emperyal pêk hatibû, Kurdistan kirin 4 parçe, gelê Kurd bê nasname hiştin û li ser axa xwe kirin penaber. Li 4 parçeyên kesên ku li hember zilmê derketin jî bi êrîşan bê bandor kirin. Di dawiyê salên hefteyê tevgerên azadiyên yên li cîhanê bandora xwe li ser Kurdistanê jî kir û li vir jî têkoşîna rizgariyê netewî hate dayîn. Yek ji wan têkoşînan jî li başûrê Kurdistanê hate dayîn. Rejima faşîst ya Iraqê ji bo vê têkoşînê têk bibe zext û dijwariyê li ser Kurdan zêdetir kiribû. Berî Helepçeyê êrîşa xwîndar Enfal dê dest pê kirin. Di êrîşa Enfalê de bi hejmarên fermî 182,000 Kurd hatin qetilkirin, bi sedhezaran Kurd jî mecbûr mabûn ku ji axa xwe koç bikin. Gund hatibin şewitandin û rûxandin. Li bajarê Helepçe di demekê ku Kurd di adara 88 de amedekariya pîrozkirina cejna xwe ya netewî dikir de rejimê Baz ku di bin rêveberiya Saddam Hüseyin de bû êrîşa kîmyewî pêkanî. Sedema wê êrîşê ku li ber çavê hemû dinyayê qewimî bû, têkbirina muxalefeta Kurdan ku her pêş ve diçû û gef xwarina li Kurdan ku li ser her çarparçeyên welat jiyan dikirin bû. Welatên emperyal ên cihanê bi bêdengiya xwe nêzîkîtêdayîna xwe ya li hemberê Kurdan jî bi wî awayî dan xuya kirin. Êrîşa kîmyawî tenê ne êrîşa li ser Kurdan, êrîşa li ser xoza û mirovan bû jî. Êrîşa li ser erdnîgariya Kurdan li ser dar, ax û li ser zindiya bû. Di vê êrîşê de dayê bêhna sêvan tê gotina herî dawî ya zarokan bû. Ew qetliyamên ku pê bi hezaran zarok hatin kuştun ne ya yekem û ne jî ya dawî bû. Kurdên ku erdnîgariya wan hatibin dagirkirin, li welatê xwe bê nasname hatibin hiştin û axa wan ji aliyê hêzên server hatibû perçekirin, di têkoşîna lêgerîna azadiyê xwe de bi gelek qetliyaman rûbirû mabûn. Piştî Helepçeyê li Roboskê jî Kurd hatin bombekirin, wek erdnîgariya Kurdan bedenên Kurdan jî hatin perçekirin, bi sed salana qederê Kurdan qet neguheriye. Devletê desthilatdar ji bo berjewendiyên xwe li hemberî qetliyamê ku li ser gelên tên kirin her bêdeng mav. Helepçe, Enfal, Roboskî, Şengal û hêj gelek qetliyam û êrîş li ber çavên dewletên cîhanê qewimîn. Ne li hember kesên ku wan qetliyaman pêk anîn, li hember kesên ku bêdeng nemane sekinîn. Ew qetliyam û êrîşên hovane herî zêde ji ber ku Tifaka Kurdan a navxwe tune ye bi hêsanî pêk hatin. Ji bo ku ew qetliyam û êrîş carekê din neqewimin û neyên jiyan kirin, divê Kurd yekîtiya xwe yê netewî pêk bînin. Bes bi yekîtiya netewî û birêxistinbûna ji bo berjewendiyên mêyên netewî em dikarin bi ser bikevin. Dîrok daye xuyakirin ku kesên xwestine têkoşîna azadiyê Kurdan qetliyam û komkujiyê tune bikin. Ew bi xwe tune bûne. Heqîqeta ku gelê Kurd diriya azadiyê de derxistiya holê vê rastiyê nîşan dide. Dîrok careke din nîşan dan ku têkoşîna azadiyê gelê Kurd nikare bê asten kirin. Em bang li hemû gelê Kurd û ku li 4 parçeyên Kurdistanê ne li hemû rêxistin û partiyên dikin li dora yekîtiyê netewî bicivin. Tevî vê bangbaziyê em qetliyama Enfal, Helepçe, Roboskî û bi dihan qetliyamên din lanet dikin û em dê tu caran qetliyama Helepçeyê û qetliyamên din ji bîr nakin. Komxebata Tifaka Kurdistan. Spas.